Em ê niha jî behsa pirra di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de bikin. Di salên berê de dibe me pir nûçe li ser evê pirrê dida, li ser çûn û hatina li wê deverê ji ber sedemên siyasî, ji ber nakokiyan ev dergeh dihat rawestandin û çûn û hatin lê çênedibû. Lê vê carê sebeb xwezayî ye ku ava çem ji ber barana zêde bilind bû, ew pir bin av bû. Ji ber evê çendê Çûn û hatin lê hat rawestandin ji ber ew pir rahan niha ekîbên sererastkirinê li wê derê dixebitin. Berpirsên dergehê Sêmalkayê ji nûçegihanê me Diyar Hesam re got, ew niha dixebitin ji bo ku ev dergeh çêbibe yanî ev pir rahan çêbibe û çûn û hatin li wê derê çêbibe. Li gor wan ragihandiye dibe ev heta piştî cejna Newrozê jî dewam bike. Belê temaşan û bînerê me em niha li ser deriyê sînorê Sêmalga Feşxabor in yê ku dikeve di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Ji ber barîna barana zêde pira Sêmalga Feşxabor ji xizmetê derdikeve. Heger hevkarê me hinek dîmena bi we re parve bike. Ji ber barîna barana zêde êdî cisir bi temamî ji xizmetê derketine. Niha beşên fenî ne, karker in hatine ji aliyê Başûrê Kurdistanê û ji aliyê Rojavayê Kurdistanê da ku hewl bidin di demekî nêz de ev vê pirê li xizmetê vegerînin, vê pirê dîsa çeksaz bikin. Li gorî zanyariyên taybet ku me wergirtine dê piştî cejna Newrozê ev pire dîsa dê li xizmetê vegere û karên çeksazkirinê dê bi dawî bibe. Niha em li derî sînorê Sêmalga Feşxabor in yê ku dikeve di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Niha deriyê sînorî Sêmalga bi temamî ji xizmetê derketine. Rê li ber çûn û hatinê hatiye girtin û pir bi temamî ji xizmetê derketiye û ji nêvî re bûye du qet mirov dikare bêje. Lewre niha ji her du aliyan ve karên çeksazkirinê dewam dike da ku hewl bidin di demekî nêz de ev ê pirê li xizmetê vegerînin. Ev dîmenên rasterast ji deriyê sînorî Sêmalga Fêşxabor in.